Silav û rêz temaşevanê hêja di bernameyeke dî de em dîsa li pêşberî we ne. Belê temaşevanê hêja di dersa borî de em li ser gihanekan sekinîbûn. Em ji cihekî ma em li cihekî mabûn. Em ê îro ji wê derê berdewam bikin. Temaşevanê hêja xwendevanê me jî li pêşberî me ne amade ne û bi xêr hatine van. Çawa ne? Baş im, çawa ye? Ez jî baş im, Xwedê ji we razî bê. Belê me got çi? Me got dersa borî de em li ser gihanekan sekinîn ku bi tirkî dibêjin bağlaç. Em ê îro ji wê derê berdewam bikin. Ez dixwazim dîsa sernavê xwe, mijara xwe binivîsim. Belê, me got gihanek bağlaç. Ez dixwazim berî destpêkê ez pirsekê ji we bikim û dixwazim hûn bersivê bidin. Gelek berhemê kurdî yê werger hene. Em ji zimanê cuda em wergerê dikin. Carna jî di vê de em xeletiya dikin, em kêmayiyê me çêdibin. Ji bo vê jî çi lazim e? Zimanekî tekûz lazim e, zimanekî saxlem zanime. Divê mirov ziman baş bizanibî. Ez dixwazim bi tirkî hevokekî, cumleyekî bêjim û hûn ê kurdiya wê ji min re bêjin. Çêdibê? Belê. Mesela bibêjin Seni görmüyor değilim. Kî dixwaze vêne kurmancî bibêje? Kurmancî. Kerem ke. Ez te nabînim. Ez te nabînim yani seni görmüyorum. Değilim. Ez ne ez. Ez ne te nabînim. Kerem ke. Nego ez te nabînim. He, neku ez te nabînim. Nego ez te nabînim. Neku ez te nabînim. Ne, yani ez te nabînim û neku ez te nabînim ji hevdu cuda ne. Yani Tirkî dibêjin çi? Dibê seni görmüyorum û seni görmüyor değilim. Nego ez te nabînim. Yani neku ez te nabînim û ez te nabînim maneya we neynî ye ji hevdu cuda ne. Mesela ez bêjim ez te nabînim çi ye? Ben seni Görmüyorum. görmüyorum. Neku ez te nabînim yani Seni ez te görmüyor dibînim. değilim. Yani seni görmüyor Değilim. değilim. Yani ev tê çi manê? Ez te dibînim. Belê. Yani çima em nabêjin ez te dibînim? Yani tu tu dibêjî qey ez te nabînim lê belê ez te dibînim. Yani maneyeke wê ji ya dî cudatir heye. Yani ez te dibînim û ne ku ez te nabînim her çiqas mana wê eynî jî bê ferqeke piçûçik navbera wan de heye. Ne? Yani mesela bi Tirkî de jî senî seviyorum û senî sevmiyor değilim an jî senî görüyorum û senî görmüyor değilim ferqeke wan ji hevdu heye. Yani çima dibêje senî görmüyor değilim yani tu dibêje qey ez te nabînim lê ez te dibînim. Yani ferqe wan ji hev heye. Yani sen zannediyorsun ki seni görmüyorum ama seni görüyorum. Yani seni görmüyor değilim. Yani belki sedî not û neh weke hev e lê belê piçikek ferq heye. Belê me got çi? Ez te nabînim û ne ku ez te nabînim ji hev cuda ne. Ne ku ez te nabînim yanî ez te dibînim. Ena em gelek vêne zanibin çiku min çend ciha pirsî bersiva vê xweşik nedan. Li vê derê kîjan gihanek me bikaranî? Gihaneka neku. Belê neku çi ye? Ew jî gihanekek e. Em ne weke meyê çêbûn nê ye ev. Belê. Neku ez te nabînim. Neku dîsa tu hîle bikî. Neku dîsa tu hîleyan bikî. Belê. Çi ye mana vê? Yanî careke dî hîle neke. Neku tu dîsa bikî. Yani li vê dem çi dikim? Îqaz dikin ne? Em uyarî didin. Neku dîsa tu hîleyan bikî. Yanî mana vê çi ye? Berî niha tu hîle kiribû dîsa ew şik heye, ew îhtîmal heye ku tu hîleyan bikî. Ez te hişyar dikim, ez te îqaz dikim, dibêjim hîleyan neke. Bawerî pê nemaye. Bawerî pê nemaye. E. Me got çi? Neku gihaneke me ye. Mesela Seyda gotiye çi? Gotiye bike tewbe bi qelbê saf. Bike tewbe bi qelbê saf. Eya bê eql û bê însaf. Neku dîsa Neku dîsa bikî îxlaf di wê soz û di wê soz û di ehdê de. Gotiye çi? Gotiye bike tewbe bi qelbê saf. Çawa gotiye? Bi qelbê paqij tewbe bike. Eya bêeqil û bêînsaf, ji ber qafî ev ne ketiye. Eya bêeqil û bêînsaf, neku dîsa bikî îxlaf. Mamosta ev eya yanî ji bo pîreka gotiye an? Kîjan? Mesela eya bêaql û bê Na însaf. eya ji her dikarê ji tê gotin. Ji her Yani dikarê. ey weke ku bê. Eya ey gelê. Belê. Ji her kesî rê tê gotin. Eya bêaql û bê însaf ji ji komê re. Ne ku dîsa bikî îxlaf di wê soz û di wê soz û di ehdê de. Yani te berî niha soz dabû te çawa kiribû? Te kiribû îxlaf. Yani te li soza xwe vegerî te te pêl soza xwe kir lê vê carê Ehda xwe, soza xwe pêlê neke. Çima? Gotiye ne ku dîsa, çiku berî niha çêbûye, ne ku dîsa bike xilaf. Yanî careke dî îxlaf neke. Li vê derê ev maneyeke neyînî dide. Belê, hûn dixwazin mînakekê bidin? Ne ku ez werime wir. Ne Çêbû, tam çênebû ez bêjim qey ne. Ne ku ez werime wir. Yanî tam hevoka ku em dixwazin çênebû. Kerem ke. Kerem ke. Ne ku ez nexweş im, ez birçî me. He, ne ku ez nexweş im. Ne ku ez nexweş im. Ez birçî me. Belê. Tu dibêje serê min tê çê dibe kam te bine toxtor bê ez nêza birçî me ne. Yani ne ku ez nexweş im. Seyyid Elî Findikî di helbestek xwe çi gotiye? Rehma Xwedê lê be gotiye. Gotiye murada me ji xewê ey can. Murada me Ji xewê Ji xewê ey can Çawa gotiye Çawa gotî Feqiye teyran Ew e her xefleta qelban Çawa gotiye Ne ku zahir tu manakî Ne ku zahir tu Mane an jî mana kî an jî bikî. Li vê derê bi ketiye. Gotiye çi? Gotiye murada me ji xewê ey can. Yanî ji xewê niyeta me çi ye, daxwaza me yan jî armanca me çi ye ku em jê dibêjin. Bê çawa gotî Feqiyê Teyran. Feqiyê Teyran jî ji bo xewê çi gotiye? Gotiye ew e her xefleta qelban. Yanî xefleta qelba çi ye? Gotiye xew e. Ne ku zahir tu manakî. Yanî çi ye ne ku tu zahir tu manakî? Zahir, zahir tişta ku li ber çav. Tê dîtin tişta derve ne û batin yê hundir de. Bi erebî batn an jî batin mana zik de, mana ûr de jî tê bikaranîn û di mana tiştê hundir de. Tê dibêjin ji ilmê zahirî û batinî. Yani ilmê xef û ilmê eşkere belkî. Yanî ne ku zahir tme yanî ne hewceyê tişta zahir tişta eşkere tu mane bikî. Ne hewceyê tu ne îzah bikî. Belê me got çi ne ku Peyveke pir xweş e bi rastî û di cihê gelekî girîng de jî tê bikaranîn gihaneke ne ku. Kerem ke. Ez dixwazim mînekê bidim. Kerem ke. Ez ji te dûr im lê ne ku ez ji te hez nakim. Belê. Peyvek xweş çêbû, mînak xweş. Ez ji te dûr im. Lê ne ku ez ji te hez nakim. Ne ku ez ji te hez nakim. Belê, çimku çawa dibêjin? Dibêjin yê ku ji çava dûr bê, ji dil jî dûr dibe. Lê li vê derê tu dibêjî ew ne wisa ye. Erê ji çava dûr e jî, lê belê ji dilê min te gotiye tu ne dûr î an jî ez ne dûr im. Li vê derê hem ne ku hem jî lê çi ne? Gihanek. Bir ez wêna jê bibim. Bêya zêde. Piştî wê re hûn mînakeke dî bifikirin. Mesela çima ku ji xwe re bifikirin ser vê. Çima ku çi ye ew jî gihanekek e. Ez bêjim mamosta. Ser çima ku em ê fikirin? E çima ku gihanekek. Bêjin çi? Çima ku. Kerem ke mînakek çi dixwaze bidê? Xêro Ebas û Neşer çima dil kiriye behra xema. Lê belkî tena serê xwe çima çê nebe çima Belkî cuda ta maneyê nede em çima ku em dibêjin. Çima tu nehatî vê derê? İşte çima tena serê xwe nabe. Serê xwe nabe. Mesela çima ku Çima ku ez nexebitîm ez nizanim. Çima ku ez nexebitîm ev ser neke. Çima ku ez nexebitîm bitîm ez bi ser neketim. Belê. Yani vê derê jî sebebê nîşan dide. Yani çima ku ez nexebitîm ji ber ku ez nexebitîm an jî di wê maneyê de. Çima bi serê xwe nabe? E bi tena serê xwe nabe. Nabe gihane kerem ke. Ez di îmtihanê de serkeftin nebûm çima ku ez nexebitîm. Çima ku ez nexebitîm. Em karin bêjin eynî yani mane belkî eynî bû heme heme bêje. Mesela çima ku ez pê re neçûm. Çima ku çima ku ez pê re neçûm. Pê re neçûm. Ez peş peş peşman bûm. Ez neçûm. Ez poşman bûm. An jî ew jî min re nehat. Ew jî nehat. Ew jî nehat. Belê, yanî ji ber ku ez pê re neçûm, ew jî bi min re nehat. Kerem ke. Çima ku baran nehat, dexil hişk bû wê jî. Çima erê em karin bêjin. Çima ku çima ku baran nehat, baran nehat an jî nebarî, dexil hişk bû. Yeke dî da ku heye, da ku. Da ku. Mamoste zê pirsgirêkê. Kerem ke, kerem ke. Çima ku û ji bo ku mana wan neyînî? Belê nêzîkî hev in. Nêzîkî hev in. Yani gelek dibe ku nêzîkî hev dû bin lê belê çi ye? Yani peyvê cuda ne. Yani belkî ji ber ku ew peyviyeke cuda ye em wê jî bikar tînin. Mesela weke çi? Geh û carinan weke hevdû ye. Mesela geh Ehmed tê, geh Elî tê. Yani jî carinan Elî tê, carinan Ehmed tê. Yani eynî pey, yani mana eynî ye lê belê kelîme peyv ji hev cuda ye. Ji ber wê ke ew jî me re girîng e. Yani ev piçekî dewlemendî ye. Yani zengînî ye. Ji ber çi? Ji ber ku zimanê te hêsan dike. Yani tu kîjan bixwazî yek nehate bîra te tê ya dî bikar bînî, ew nehate ya dî tê bikar bînî. Bi vî şeklî em karin wana zêde bikin. Belê me got çi? Daku. Daku jî bi kurdî de gelekî tê bikaranîn. Di gelek peyvan de kerem ke bêje. Nimêj bike daku tu herê cinetê. He nimêj bike. Nimêj bike daku tu herê cennetê me. Bişuxule daku qizinc bike. He bişuxule. Daku qizinc bike. Bişuxule da ku tu bi ser bikevî. Yani di kurdî de qezenckirin bi serketin belkî belkî bêtir tê bikaranîn ema nav gel de qezenckirin jî tê bikaranîn kerem ke. Bi ilmê xwe emel bike da ku tu pê bikî în'am û îhsan. Bi ilmê xwe emel bike. Bi ilmê xwe Emel bike da ku tu bigihî îhsan û înam û îhsan e. Înam û îhsanê. Mesela bi Ehmedê Xanî pir xebitî. Ehmedê Xanî û nas dikin, ez bêjim qey. Belê mamoste. Û nas dikin? Belê. Û li ku dirê dîtû? Ehmedê Xanî. He we nedîtî ne? Iraqê bû. We nedîtiye ne? Ne, na, Nedîtiye mamoste. Ehmedê Xanî salê salê 18 de jiyaye. Ehmedê Xanî navdarekî Kurd e, edîbekî Kurd e, yek kevn e. Belê Ehmed Xanî, Ehmedê Xanî pir xebitî, xebitî da ku Kurd şiyar bibin. Da ku Kurd şiyar bibin. Hûn dizanin Ehmedê Xanê li ser derdê Kurdan gelekî sekinî bû, ne? Li ser pirsgirêkê Kurdan sekinî bû û belkî li ser çareseriyê wê jî sekinî bû. Û em karin bêjin bi wê armancê hemî berhemê xwe wî nivîsandin. Hem Mem û Zîn, hem Nûbihar û belkî berhemê dî jî ji bo Kurdan gelekî nivîsandin. Yanî berhemê Ehmedê Xanê hem milî ne, hem jî dînî ne, ne? Hem netewî hem em karin bêjin dînî, olî jî tê de hene. Wekî dî du caran got, du caran got da ku baş fêm bikin. Baş fêm bikin. Belê, vê dirê dîsa da ku çi ye? Yani weke ku bê bûye armanc. Yani ev jî hema bêje tê maneya wan e. Lê cihê ku tên bikaranîn ji hevdu cuda ne, ne? Yani Em em yekî derxin em ya dê bixine cihê wê de carna çê nabin. Ew na bi şeklî lê belê mane dibe ku nêzîk hev bê. Du caran got ji ber çi? Ji ber ku baş fêm bikin. Ji bo ku baş fêm bikin. Kerem ke. Biriya pêxember here da ku rehmetê Xwedê li te bê. Dirêya. Pêxember here da ku rehmetê Xwedê li te bê. Here da ku tu bigihî. Belê yeke dî ê hevalan ku ku jî di kurdî de gihanekeke girîng e. Ev ne gelekî cuda tê bikarin. Yanî eynî gihanek gelek manê ji hevdu cuda dide peyvê. Weke çi mînakî bidim. Ku tu hatî ku tu hatî Xeberê bide min. Xeberê bide min. Belê me çi mane da vê? Me wext an jî şert, me şertek da pêş ne. Yani me goxtê ku tu hatî yani wextê ku hatina te çêbû xeberekê bide. Yani me şertek çêkir. Yani me got ku ev şert çêbû filan tişt bila çêbibe. Ne. Yani de li vê derê em karin bêjin maneya şertê me daye. Belê. Yek weke vê hûn dixwazin bêjin kerem kin. Ku tu hatî vê emrê tê bê zilam. Eh, ku tu hatî vî emrî. Tê bê zilam. Ku tu hatî vî emrî tê bê zilam an jî bibî zilam em bêjin çêtir wê tê bibî zilam. Rastî zilambûn ne bi emir vê girêdayî ne tişek navê ne. Yani zilamtî bêhtir Bi insanetiyê ve girêdayê ne. Her yek ku mezin dibin nabine zilam. Wilo dibêje. Erê. Ne. Erê rast e. Ew jî heye. Yani ev ne ji hevdu cana çêk dibin. Bêje gotine kurikekî re. Yekî biçû jê gotiye me çend salî. Gotiye wela ez jî nizanim. Gotiye çima? Gotiye ku ev bavê xwe re ez dixwazim her me cihekî dibêje nemre hê tu biçûçkî. Wextê ku ez digirîm dibê tu bi we zilam çima digirî? Ew jî biçikî li gor rewşê tê guhertin. Mesela bêjin çi? Ku dûr be ku dûr be dûr be sebra min nayê. Sebra min nayê. Sebra min nayê. Ez zaf aciz bim. Belê. Hel vê derê dîsa me çawa kir? Me şert mana şertê dayê de. Newlo. Yeke dî mesela yeke cuda em karin bêjin. Dibêjin ku tu jî bi wan ve bûyî. Li vê dirê çawa ye? Tenê girêdan kiriye. Yani em karin bêjin maneyeke cuda çê nekiriye. Ne, li vê dirê çawa kiriye? Mesela tu tu jî bi wan re bûyî û dibêjin. Ev her du hevok bi heve girêdan e. Em karin bêjin wekî dî maneyeke cuda nedaye hevokê, tenê girêdan çêkiriye. Ne, dibêjin ku tu jî bi wan re bûyî. Tiştek wilo çê dibe mamoste zanin ku bêaqil e. Mesela ez zanim ke bê ez zanim ku ew bêaqil e. Divê de dîsa ez zanim ew bêaqil e. Di peyvê ji cev cuda ne, di hevokê cev cuda ne. Me çawa kir? Me peve kirin tenê. Yeke dî ew yekî qenc bû ku mesela bêjin çi? Ew yekî qenc bû ku her kesî hez jê dikir. Her kesî hez jê dikir. Belê li vê derê em karin bêjin dîsa sebeb û encam nîşan daye. Yanî her kesî jê hez dikir ji ber çi? Ji ber ku ew yekî qenc bû. Li vê derê hem girêdan kiriye û hem jî bi aliyê em karin bêjin sebeb û encamê ve girê daye. Yanî ji ber çi her kesî jê hez dikir? Ji ber ku ew yekî qenc bû. Yanî ev her du hem hevok bi heve girê dane hem jî em karin bêjin maneyeke weke bi sebeba wê jî nîşan daye. Yan jî maneyeke cudatir, mesela peyvên ku peyvên ku peyvan bi hev ve girê didin. Çi ne ew? Gihanek. Ne? Li vê dirê me çawa kir? Me Me ev vê kûyê me tenê me peyv bi hev ve girê dan. Ne. Yanî kîjan peyv? Ew peyvên ku peyvan bi hev ve girê didin. Yanî mesela tirkî de çawa ye? Di tirkî de an qertavek heye. Tê peyv mesela dibêje çi? Dibê sözcükleri birbirine bağlayan. Yani an. Ew yê kaynaştırma dibêjin. An. Di kurdî de ku wê wezîfeyê dibînê. Mesela dibêjin hevalê ku dixebite. Zilamê ku dixwaze were bila were, bila derkeve pêş. Divê dibê ku dixwaze here şer bila sê gava pêş de were. Zilamê ku dixwaze pê ve girê dide. Belê gelê hevala wextê me dibêjim qey xilas bû. Em ê li vê derê dersa xilas bikin. Tiştekî min bixwazin kurtî bipirsin heye. Sê çar gihanekê me man em ê wa jî înşallah dersa pêş de em ê li ser bisekin em ê gihaneke xilas bikin. Çi gün bêjin? Na pir xweşik me fêm kir. Ê baş, ser xêrê be inşallah. Belê, temaşevanê hêja îro jî bernameya me li vê dirê xilas bû. Kurdî hîn dibim, inşallah di dersa bê de li ser vê mijarê wê dewam bike. Heta wê bernameyê bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.